هجمارا زورا کشتنا سربازên Tirk di operasyona dûrpêçkirina bajêrê Elbap ya Bakurê Sûriya, Tirkiya naçar kir daxwaz û gazin da ji hevpeymaniya nêfneteweyî bi rêberatiya Amerîkaya ya dijî Daişê bikit ku piştevaniya asmanî ya pêdî bû hêzên Tirkiya û çekdarên opozisyonê ew ên li jêr operasyona Metala Fırat kar dikin berhev nakit. Elbap çevresinde yürüttüğümüz Qonağa dawiya operasyona Metala Fırat bi dûrpêçkirina babê hat. Ev şer di çarçoveya şerê Daişê de tê. Em rijdin ku divê hevpeymaniya navnetewî berpirsiyar be derbarê piştevaniya ezmanî. Em qebûl nakin rexnê li Tirkiye bigirin ku piştevaniya pêdivî nekin. Hevdem digel narazîbûna Tirkiya, Rusya li ser zarê wezîrê derve nîgeraniya xwe li ser biryara Kongresê Amerîka bi helgirtina hindek berbendan li ser berhevkirina çekî û keristên leşkerî bu opozisyona Sûrî diyar kir ku balafirên Rûsî wê bexnet metirsiyan da. Digel germiya şerê Sûriya bi zavên diplomasiyên xurt henebû bi dawîînana şerê Sûriya û tundutîjiyan li welatên dî bi rêberatiya Rusya û bêyî tevlîbûna Amerîka. Serokê Rusya di kombûneka bilind ya rêxistiya hevkariya parastinê got caresernekirina pirsên kevin alûziyan zêdetir dikin. Em dizanîn peywendî li çend herêmên cîhanê zehmetin. Hejmara deverên alûzî lê heyîn kêm nebûne ji ber ku çareseriyên baş nebûn. Mînak, Sûriya û Efganistan û cihên din. Siyasetvan dibêjin bi dimahînkînana her şerekê li ser mêza danûstandina ye. Lê danûstandinên Sûriye heta niha bê encam bûn, lewra çalakvanên sivîl hewl didin zêdetir balê bikêşine ser pirsên mirovanî. Bi sedan çalakvan biryardan ji Berlînê heta Helebê bi piyan biçin ku dibêjin divê em bû mirovaniye li ber xwe bidin. Berî çend rojan Beşar el-Esedî Heleb girt. Ez li dibistanê bûm û hevalê min behsê vê çalakiyê kir. Ez bejdar bûm û divêt em bêjîn eva li Sûriye çêdibît nahêt qebûl kirin. Bizavkar û çalakvan bi awayekî berfireh tevlî pirsên mirovanî û dijî şera radwestin. Lê li dawiyê biryar li piştdergehên girtî û zor caran bê xwestên xelkê peywendîdar têne dan. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.